Ji ber ku cejna Remezanê di nava qedexeyê de derbas bû, esnafên nava Sûra Diyarbekirê çaverê ne ku xelk bo amadekariyên cejna Qurbanê bêhtir berê xwe bidin bazarê. Di vê çarçoveyê de yek ji bazarên ku deravê cejnê de geş dibe, bazara cil û bergan e. Esnafên nava Sûra Diyarbekirê dibêjin ji ber ku di serdema pandemiyê de bihayê cil û bergên ku bi tomarî ew distînin zêde bûye, ew jî neçar in ji bo zararê nekin bihatir bifiroşin. Beşek ji esnafan jî bi gilî ne ku bi piranî welatî bo danûstana cejnê berê xwe didin navendên danûstanê yên mezin û ev yek bandorek xirab li karê wan dike. Gava xebatkarekê bidirûn tune bin, terzî tune bin, wê çaxê ne ûrin nayê ji me re zî. Gava ûrin nê ji me re em zî nikarin anê zêde bistînin. Ew ê ki dest de mane zî qasekî tu bifiroşî modelê berê dibin. Gava modelê berê bin zî xelk naxwaze bistînê. Ji bona wî xiçî ji me re giran e te. Cilê erzan bêje 40 milyonî 30 milyonî dest pê dikirin. Ana eynî qumaş da tu bêjî bidî çêkirin. Ana de 80 û 90 milyonî de gişt dibe. Ew ê en erzan dana em cilan didî 50 milyonî. Ew ê en zêde zî em didin 120 140 milyon. Diçî wira perçekî distînî 300 400 kağıt pere didî, tê vira 10 perçe distînî wê pere ancak didî. Yani tabii artık mağduriyet heye. Welatî dixwazin bi cil û bergên nû pêşwaziya cejnê bikin. Bi taybetî jî ev yek ji bo zarokan gelek girîng e û piraniya welatiyan jî ji bo ku ji zarokên xwe re cil û bergan bistînin berê xwe didin bazara cil û bergan. Lê gelek welatî amaje dikin ji ber ku rewşa wan a aboriyê ne baş e ew nikarin cil û bergan ji zarokê xwe re bistînin. Her tişt bihaliye. Pir zêde zêde hed bihaliye em nikarin tişkî bikirin zarokê xwe re. Zarokê me wisa dimînin. Îda me em her zaman xweş bû. Ê ana nexweş diçe. Em bi zor zarokê xwe re nû dikin. Em zarokê xwe bi zor nû dikin. Em çeka bi zor ji wan re bigirin. Xwedê pênc heb yenê me hene. Sê keçik in du lawik in. Em ê ji bo wan bikirin. Ji heft mehî dest pê dike heta 10 salî. Em ji bo geda hatin cilê îdiyê. İşte pere tune em bistîne bihane em digerin digerin germ jî işte em nikarin bistînin wisa mane. Esnafên nava Sûra Diyarbekirê didin zanîn ku eger du rojên beriya cejnê de jî hatin çûna welatiyan bo danûstanê çênebe, ev ê were wê wateyê ku Sûr navendbûna xwe ya di warê kirîn û firotina cil û bergan de ji dest bide, ku êdî eleqe her ku diçe bo navendên mezin çêdibe. Bo sedema vê rewşê jî dibêjin kesên xîzan ji berê xîzantir bûne, yên rewşa wan baş jî diçin navendên mezin ên danûstanê. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.